Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatû weselam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 21 ê meha Cotmehê ji sala 2019 roja Duşemê Li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwênin bi Mala Muslim bira ji sûretê Tewbe ayet 27 heta ayeta 31 ê. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma piştra yetubullahu Xwedê Teala Tewbe qebûl dike min ba'dî zalîke piştî vê ya re, piştî vê herbê re, ala men yeşâ'u ê ku Xwedê Teala ji wana, ji wa kafira ê ku Xwedê bixwaze bê Xwedê Teala kî xwest wê Xwedê Teala îslamê bike nesîbê wî û yê tewbê jê re bike nesîb û tewba wî qebûl bike. Wallahu Gafûrû Rehîm û ji xwe Xwedê Teala yê Gafûr û Rehîm e. Xefûr zehf dixefirênê û Rehîm rehma wî zehf e. Ya eyyuhellezîne amenû Gelî wanê ku îman û bawerî anîne yanî gelî bawermenda, gelî ehlê îmanê baldar bin guhê xwe bidinê de. Înnemel muşrîkûne necesûn kin. Muheqeq bê şek û şibhe Muşrik a necis in, a pîs in, a lewitî ne, a gemarî ne, a çepelî ne, a qirêjî ne. Ji ber çi? Ji ber ku hinavê wan, bîr û baweriya wan a, qelbê wa, batinê wa î pîs û necis e. Ne yanî dervayê wa. Divê ku tu li dervê wa tu li cil û bergê wa tu mêzênê, tu li gewdê wa laşê wa mêzênê ya paqij in, cilkê wa xweşik û temîz in paqij in. Ne di wê. Ev necaseta manewî. Muşrika necis in. Necaseta mezin çi ye? Got di qelbê wana de şirk heye. Di qelbê wana de kufr heye. Di dilê wana de zulm heye. Lewra şirk zulma herî mezin e. Ew bîr û baweriya wa ya bi îlahna batil, bi wan qanûn û nîzamê xêrî îslamî, Ha ew bîr û baweriya wan a wan necis dike. Got heqê îlahtiyê nadine Allah. Îlahtî yanî got taat û îbadet jê re werê kirin. Heqê îlahtiyê yanî heqê qanûnçêkirinê got ji Allah tenê re ya. Vî heqî nadine Allah. Vî heqî didine hinek însanê dinê yan ji xwe re dibînin. Ava ev zulma mezin e, ev necaset û bîr û baweriya mezin e. Muşrika necis in. Heqê hakimiyetê ku ji Allah tenê re ya, Înil hukmu illa lillahî ku hakimiyet ne ji ti kesî re ya, ji Allah tenê re ya, ew radibin hakimiyetê didine milet, wilo bawer dikin. Ha ev bawerî wan necis û gemarî pîs dike. Weke niha ev telefon tu lê dimêzênê a paqij e xweşik e, şikestin nîne, cama wê ne deriziye, xîşk û mîşk tê de nînin, piçika tozê jî li ser nîne. Lê belê nava wê de vîrûs heye. Em kur û nakin navebê. Em pêl hinek dosyaya dikin navebê. Em pêl hinek programa dikin dereng divekê. Ava ev telefon di nava xwe de a vîrus gotê de di nava xwe de lewitiye. Erê dervayê wê tiştekê de nîna. Lê dosya giran divekin. Dosyayê wê dereng divebin. Gelek program hene ji xwe naşixulin. Naxwe tê bê ev telefona hene vîrus tê de ye. Nexweşî tê de heye. Barê wê giran e. Ev telefon dibe ku antîvîrusek, dibe ku formatek lê bikeve, paqij bibe heta ku barê wê sivik bibe û dosya bi rehetî veke. Êdî muşrik jî ji bo ku ji xeynî baweriya Rebbê Alemê, ji xeynî qanûn û nîzamê Rebbê Alemê ev qanûnê beşerî, qanûn û nîzamê ku ew çêdikin, îlahê sixte kirine serê xwe de û mîjiyê xwe de. Baweriya wan bi hinek îlahê sixte heye. Baweriya wan bi dînê demokrasiyê û laîqliqê û komonîzmê û sosyalîzmiyê heye. Însan ne weke xwe dikine şirîkê Allah. Yanî heqê qanûnçêkirinê didine van taxût û serok û mezinê xwe. Ha ev bîr û bawerî wa vîrûs dike, wa necis dike, wa dilewitêne. Însanê ku baweriya wan bi Allah, bi dînê Xuda, bi şerîeta Xuda ku nebe, ew çiqa bêje jî qelbê min î paqij e û vira dike. Xwedê Teala gotiye necis e. Gava baweriya wî ne bi şerîeta Xwedê bê, baweriya wî bi qanûn û nîzameke din bê, ew î necis e. Wextê ku baweriya wî ne bi îlahtiya Allah tenê bê, îlahtiya Hineke dî jî bawer bike, Rabbîtiya hineke dî jî bawer bike, hineke din ji xwe re bike Rabb, yanî îtaetê, teslîmiyetê ji wan re bike, ew î necis e, ew î pîs e û bû muşrik. Erê. Naxwe piştî ku muşrik a necis in gelî mislimanan, Fela yeqrebul mescidel herame Bila nêzîkî Mescidul Heramê nebin. Bila newne mala Xwedê, bila newne Kabê, nêzî wê nebin. Ba'de amihim haza Piştî vê salê û şûnda, piştî vê salê û şûnda, sala ku Heca ku Ebû Bekir, Pêxemberê aleyhisselatu wesselam bi serokatiya Ebû Bekir Misliman şiyandine hecê, Şiyandina emrê an şiyandina hecê. Êdî Hezretî Elî şiyan ku here vê ayetê tê ji wan re bibêjin. Piştî vê salê û şûnda bila muşrik nêzî Kabê nebin. Wan necis in. Mesela Rebbê alemê dibê gelî bawermenda muşrike necis in. Naxwe divê ku em jî wilo bêjin bê muşrik e necis in. Kafir an necis in. Ê ku baweriya wan bi demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê hebê, divê ku em ji wan re bêjin muşrik û wine necis in. Divê ku em wilo bêjin. Vêna wan ez nabêjim. Wê bixeydin. Wê dilê wan bimênê. Wê ne li hesabê wan bê. Ê avayî jî tu dilê Xwedê dixeydîn. Avayî jî tu te Xuda ji xwe xeydan. Ya Xwedê Teala dibê a necis in dibê na na ez wilo nabêjim. A na necis in. Kafir ji me çêtir in. Kafir a qenc in. Ya Xwedê Teala dibê necis in. A pîs in. Muşrik zalim in. Kafir zalim in. De êdî malûm e muşrik jî dihatina Kabê, dihatina Mekkehê tîcareta xwe dikirin, dihatina hecê û êdî pê re tîcaret jî dikirin, mislimanan jî ji vê tîcaretê menfîetek didît. Menfîeteke dunyewî. Êdî mislimanan ji xwe re got, wextê ku êdî muşrik newin ka me tîcaret û danûstandina me bi kê re kirin, weke ku bê ekonomiya me, tîcareta me, bazirganiya me wê zeîf bibe, em ê feqîr bibin. Îdî Rebbê Alemê ev şive serê we avêt. Got, We în xîftum eyleten, Heger hûn ji feqîriyê bitirsin, hûn bê wala gava îdî muşrik newin wê bazirganî û tîcareta me qut bibe. Heger tirsa we ji feqîriyê hebe, fesewfe yugnîkumullahu min fadlihî, wê di pêş de. Allah we zengîn bike ji fezl û kerema xwe înşa eger ew jî got bixwazê. Eger got bixwazê wê Xwe Teala we zengîn bike. Înnallahe elîmûn hekîmûn. Muheqeq Xwe Teala yî zanaya û yî hekîmûn xwedî hikmet a. Mezene çima li vê dê got hekîmûn xwedî hikmet a? Lewra di vê. Qanûna Xwedê de di vî emrî de jî hikmetek heye. Erê zahîren weke ji mislimanan re ne baş e ku muşrika ji Kabê dûr bikin. Yanî zahir wate ku muşrik newne Kabê, newne hecê. Ew jî li ser dînê xwe newne wê derê, newne hecê. Zahir wê tengayîkek. Wê li misilmana bibe, wê tîcareta wa, danûstandina wa, bazirganiya wa wê qut bibe, wê kêm be. Erê xuyayî be li ber çav zahir wilo xuya dike. Lê belê hikmet piştî ku Rebbê alemê gotiye bila nêzîk nebin, bila nêzîk nebin. Di vir de hikmetek heye. Wê Rebbê alemê we ji cem xwe ji fedla xwe wê we zengîn bike. Ew jî ku bixwaze. Ha naxwe mana wê çi ya? Gava Rebbê alemê ku nexwaze hûn çiqa esbabê xwe yî tîcaret û zengîniyê hûn pêk bênî jî gava Xwedê Teala nexwaze hûn zengîn nabin. Yanî ku Xwedê bixwaze yanî. Ne ku mana ku heme çiqa te tîcaret kir te esbab anîne cih îlla tê zengîn bê tiştekî wilo nîne. Ew jî ku Xwedê bixwaze. Înnallaha elîmun hekîm. Muheqeq Xwe Teala î zanaya bi her tiştî û hekîmun her tiştê wî xwedî hikmet a. Bê çilo kaînatê de tiştekî bê hikmet çênekiriya dar û ber, Erd û asîman, roj û heyv, heywanat, geya, fêkî, taam, bê çilo çêkirina me bi hikmet çêkiriye tiştekî ne di cihê wê de. Hikmeta we her tiştekî didêne cihê wê. Her tiştekî guan dêne cihê wê. Em mînakekê bidin gelî temaşevanan. Em ê mînakekê bidin. Ev qewlik ji bo vê telefonê hatiye hazirkirin. Ev der çima qul e? Di vir de quleke fara heye, di vir de yeke çûçik heye, di vir de yeke grover heye. Hikmeta vê çi ye? Tam li derba vê telefonê ye. Ji bo ku di vir de qemera heye, yeke dirêjok e, ev di qula vê dirêjî fara. Di vir de lampeke biçûk cihê mîkrofonê heye, ev jî ji bo wî ye. Ev der cihê teliya ye, ev qulik ji wî ye. Naxwe ev qewlik û ev telefon li hev rûdinin, di cihê hev de ye. Ebû Hikmet, Watê ku ez rabim vî qewlikî berjêr bikim. Mesela ez va cihê cihê qemerayê va ez bidime vê derê ava nebû bi hikmet. Qemera hate girtin, cihê teniya hate girtin. Hikmet çi ya? Her tiştekî tu dêne cihê wê. Her tiştekî tu bi cih çêkê, bi hikmet çêkê. Ava bi hikmet e. Mesela ev qulka vê dinê ne beredayî ya. Ev ji bo teliya te nas bike, telefon werê vekirin. Ev qulka vê dinê ji bo me got qemera ye. Wadê got em rabin ne di cihê wê de re, em rabin berevajî bikin. Em biqulbên li ser û bin û bikin eva çênebû. Ha mezelin di bedena me însana de jî çavê me li cihê wê xwe tane bi hikmet ev çav danîne vê derê. Ji vê derê xweşiktir û spehîtir ku çav bisekinin nîne. Heta niha ti însanekî negotiya ya wela ev cihê va çava neyê xweşika ez ê va çava ji vir rakim bi emeliyatê em ê li çil devereke dinê Girê bidin nîna. Ev cihê guha ji hal û xweşiktir û spehîtir li ti devere dî cih nabin. Birhe eynî wilo, dev wilo, bêhvil wilo, dinan wilo, lêv wilo. Yanî her tişt di cihê xwe de, telî, neynok, bedena însanî her tiştekî di cihê xwe de. Taam û fêkî her tiştekî di cihê xwe de. Bê çawa di çêkirina Rebul Alemîn de bêhikmetiyekê em nikarin bibînin. Tiştekî ku bê wele ne di ciha ne di cih de ye, bê çira em nikarin bibînin? Ma tera fî xelqir rehmanî min tefawut. Di çêkirina Allah de, di çêkirina Rehman de ti newekhevî nîne. Yanî her tişt di buara hevdu de xwedî hikmet e. Ha eynî wilo qanûnê Rebul Alemîn jî a di cih de ne. Heke qîmat te bi qanûnê Xwedê nayê, tu bê wela qanûnê Xwedê helal û heramiyê Xwedê ne di cih de ne. Xwedê Teala filan tişt heram kiriye wela. Ne heq e ku heram bê, heq e ku helal bana. Yan tiştekî ku Xwedê helal kiriya, dibê wala ne heq e ku helal bê, heq e ku heram bê. Ev ferza Xwedê, ev emrê Xwedê, ev nehî û yasaqa Xwedê ne di cihê de ya. Heke tu qanûn û nîzamê Xwedê tu qebûl nakî, tu dibê wala ne di cihê de ne, bê hikmet in, hikmet wa de nîna. Ê naxwe îhtîrazê li cihê çavê xwe jî bika. Çavê xwe ji vê derê, Xwedê Teala ev çav daniye vir, vî çavî ji vir rake, bibe dereke, bibe patka serê xwe, bike binê çengê xwe de, bibe de pişta xwe, bibe dereke dî. Zimanê xwe ji vir derxe bibe dereke dî, dinanê xwe ji vir derxe bibe dereke dî. Guhê xwe ji vê derê rake, guhê xwe li dereke dî girê bide. Nînokê xwe ji vir rake, nînokê xwe bêne vir. Teliyê xwe ji vir rake, teliya dereke dî ve bike. Bê çawa ti qanûnê Xwedê Teala ti îtîrazê lê dikê naxwe çêkirina Allah de jî îtîrazê lê bike. Bê çawa ti îtîrazê li çêkirina Xwedê nake naxwe îtîrazê li qanûnê Xwedê jî neke. Xwedê Teala di hemû tiştê xwe de, di çêkirinê xwe de û di qanûn û nîzamê xwe de, di şerîeta xwe de bi hikmet e. Çi helal bike, çi heram bike esil Xweda ye û Xwedê ji me hemûa çêtir zane. Qatilüllezîne, gelê Mislimanan şer bikin. Qatilû şer bikin. Mesela Rabbê alemê emrê me Mislimanan dike bê şer bikin. Herbê bikin. Bi kêra ellezîne bi wan kafirê ku la yu'mînûne billahî wela bil yewmil axirî ku îmana wa bi Allah û roja qiyametê nîna ha bi wa kafirê wilo re şer bikin, herbê bikin. Wanê ku îman û baweriyê bi Xuda û roja qiyametê nayênin ha bi wana re şer bikin. Heke ku îmana wa bi Xuda û roja qiyametê hebane wê îman bi pêxemberê Xudayî dawî ye Hezretî Muhammed û Qur'ana wî wê îman bi kitaba wî ye dawî Qur'anê anîbana. Ha vanê ku îmanê bi Xuda û pêxember û roja qiyametê nayênin warê herb û şer bikin. Û wayê ku wela yuherrimûne ma herremallahu we resûluhu tişta ku Xudê û Resûlî wî heram kiriya û ew heram nakin. Wela yuherrimûna, wan kesê ku heram nakin, qebûl nakin, ma wî tiştê ku herremallahu we resûluhu, tişta ku Xwedê û Resûlê wî heram kirî, ew wî tiştê heram nakin, qebûl nakin. Heyra Xwedê û Resûl ev tişt heram kiriya, bêna wela ez qebûl nakim. Ha wayê wilo re jî herbê bikin. Wela yedînûne dînel heqî û ew ê ku xwe bi dînê heq yanî bi îslamê yanî bi şerîeta Muhammed û bi Quranê xwe bi wî dînî nagirin û wî dînî ji xwe re dîn qebûl nakin ha wayê wilo re jî şer bikin. Naxwe ê ku îmana wî bi Xuda û roja qiyametê nebe û tişta ku Xwedê û Resûl heram kirî ku ew jî wî heram neke û xwe bi dînê heq yanî xwe bi îslamê negire bi wayê wilo re şer bikin, bi wayê wilo re herbê bikin. Ew kî nin? Minellezîne ûtul kîtabe Wanê ku xwedî kitêb in, kîtab ji wan re tê danîn ku Yehûdî filih in. Yanî bi Yehûdiya re, bi wan Yehûdiya re, bi wan filiha re, ew Yehûdî filihê ku îmana wa bi Xuda nîne. Yanî îmana wa erê bi hebûna Xuda heye lê ne bi hawayê ku Rebul Alemîn dixwaze. Îmana we bi Xuda hebe, ê wekî ku îmana te bi Xuda heye te naxwe wî dînê ku Xwedê şiyandiya, wê qanûn û şerîeta ku nû dawiyê Quran şiyandiye, wî pêxemberê dawiyê şiyandiya, naxwe tê îmanê bi wî bênî. Tişta ku Xwedê û pêxember heram kiriye gere naxwe tu wî jî heram qebûl bikî. Heta ku vî dînê heq yanî îslamê ji xwe re dîn qebûl nekin, hê jî bê em ê li ser Tewrat û Încîla xwe ya berê bin, bi wana re herbê bikin, heta yu'tul cizyeta, heta ku cizya xwe bidin an yedin bi dest û wehum saxîrûn, werin xwe jê re teslîm bikin û jê re zelîl bibin û xwe kêm bikin. Yanî avan filah û yehûdiya yan wê îmanê bênin ya wê cizya xwe bidin. Yanî werin pera bidine dewleta îslamî, vêrgiyê bidin. Heke bê wan em îmanê jî nayênin û em nayên cizya xwe jî, vêrgiya xwe jî nadin, em ê bi wan re herbê bikin. Lê wadê ku vêrgiya xwe dan, xwe ji dewleta îslamê re xwe teslîm kirin û hatin bi dest xwe kêm kirin ji dewleta îslamê re hatin vêrgiya xwe dan, hingiyan bi wan re herbê nakin. Wehum saxîrûn. Wextê ku dan jî divê ku wilo xwe kêm bikin, xwe rezîl bikin. Xwe zelîl bikin. Xwe ji hukmê Îslamê re bitewênin, a berdest û teslîm bin. Heta wilo nekin bi wan re herb û cîhadê bikin. Erê. Weqalet el-Yehûdu, Yehûdiya gotin Uzeyr ibnullahi, ku Uzeyr kurê Xuda ye. Uzeyr, ew jî ebdê Xuda ye, pêxemberê Xuda ye, lê Yehûdiya got wele Uzeyr kurê Xuda ye. Yani ne hemû a got, hineka ji wa got, hinek ji va Yehûdiya wilo got. Weqalet el-Nesara, Filaha jî got, El-Mesîhu ibnullahi, got Mesîh yanî Hezretî Îsa got kurê Xuda ye. Wa jî wilo got, Zalike qewluhum bi efwahihim, ev gotina wa ye got bi devê xwe dibêjin. Yanî ti rastiyeke wê nîne. Yuzahîûne qewlellezîne keferû. Dişibêne gotina wa, dişibêne gotina vanê ku kafir bûne mîn qebl û ku berê. Yanî bab û kalê wan ê kafir, vanê muşrik, gotina wan a eyn dişibêne gotina van. Yanî van muşrikan bê çilo vanê ku ji pûta re îbadet dikirin. Ev gotinê wan muşrika dibê weka weke muşrika got ku melayket keçê Xwedê ne. Qatelehumullah Hey Xuda laneta xwe li wan kirî enna yufekûn çawa ji heqiyê têne zîvirandin. Hey Xuda lanet li wan kirî. Hey laneta Xwedê li wan bibê ev çawa berê wan ji heqiyê tê zîvirandin. Û digel ku delîlê heqiyê eşkere ne li ber çav in. Delîl û nîşanê heqiyê li ber çav in, ewana diçin berê xwe ji heqiyê dizîvirînin. Van filaha û yehûdiya çi kirin? Îttexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben. Van Yehûdiya alimê xwe û va filaha jî ruhbanê xwe kirine Reb min dûnîllahî ji xeyrî Allah. Yanî van Yehûdiya va filaha Allah ji xwe re nekirine Reb, çûn alimê xwe û keşayê xwe û rahibê xwe kirine Reb ji xwe re min dûnîllahî. Yanî va filaha, va Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe çilo ji xwe re kirine kirine Reb? Li pey wa çû tişta ku Xwedê heram kiriya wan helal kir ji wan re, tiştê ku Xwedê helal kiribû ji wan re heram kirin wan jî qebûl kir. Heramiyê Xwedê ji wan re helal kirin, miletê wan jî qebûl kir, got temam. Tiştê ku Xwedê heram kirî wan helal kir, yê ku helal kiribû alimê wan ji wan re heram kir û wan jî qebûl kir û teslîm bûn. Eva bi vê nakê ew weke ji xwe re kirine Reb. Mana Reb jî ev e. Yanî ne ku yanî çûne li cem alimê xwe, cem keşayê xwe, cem pitirikê xwe ji wan re secde kirin. Ne ku çûne huzûra wan e û ji wan re xwe tewandin, çûne rukûê, çûne sicûdê. Ne bi vê manayê. Lewra Ediyê kurê Hatem wextê ku hat ba Pêxember aleyhissalatu vesselam ew jî yekî fillah bû. Hate ba Pêxember got Misliman bibe. Êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayet li cem Ediyê kurê Hetem xwend. Got filaha rahibê xwe û alimê xwe keşayê xwe ji xwe re kirine Reb. Êdî Edî jê re got got ya Resûlê Xwedê got me keşayê xwe alimê xwe got me nekirine Reb ji xwe re. Got me ji wan re îbadet nekiriya. Îdî pêxember mana îbadet û rebbîtiyê halo jê re got. Got ma tiştê ku Xwedê heram kirî alimê we ji we re helal kir we qebûl nekir? Got belê. Got tiştê ku îdî Xwedê helal kiribû alimê we li we heram kirin we jî got ma we qebûl nekir? Got belê. Ê ha got rebbîtî ev e. Got mana îbadet ev e. Yanî ne lazim e gotibê wela filan kes Rebbê min e. Heramiyê Xwedê wextê ku li te helal bike û tu jî qebûl bike. Helaliyê Xwedê jî li te heram bike û tu jî tu qebûl bike, eva weke ku te ji xwe re kire Rebbê xwe. Weke niha qanûnê dinyayê, dewletê dinyayê dibe demokrasî û layîqliq, komûnîzm û sosyalîzm. Bi demokrasiyê meclisê xwe seçima çêdikin, hilbijartin û seçimê xwe çêdikin. Wekîlê xwe dişênin wê meclisê 500 600 heb wekîlê xwe dişênin. Di wê meclisê de her roj qanûna bi seda qanûna derdixin. Qebûl edenler, qebûl etmeyenler. Kî qebûl dike, kî qebûl nake. Destê xwe dihildin, destê xwe. Wela tişt hate qebûlkirin, nehate qebûlkirin. Ava di wan bi riya demokrasiyê û layîqliqê gelek tiştê ku Xwedê heram kirine di wir de helal dikin û gelek tiştê ku helal Xwedê helal kiriye ew heram dikin, yasax dikin û milet jî vê yetkiyê, vî heqî didê wana wa dişêne wê dê wa dikê wekîlê xwe û piştre ev qanûn û nîzamê ku ew derdixin milet jî qebûl dike. Eva weke mana ew kina Reb ji xwe re. Her çi qab devê xwe nebe em Reb in jî. Mesela niha yeke pîleke got bê ez misliman im. Di hiqûqê Îslamê de, di qanûna şerîeta Îslamê de heqê mîrasa wê çi ye? Wexta ku bavê wê keçikê bimirê ew û birakî xwe bimênin. Ew û birakî xwe mane. Malê bavê wê du behr ji birayê wê re ne, behrek jî ji wê re dikeve. Du behr ji kurik re, behrek ji keçikê re. Qanûna Îslamê, şerîeta Xwedê wilo dibêje. Lê belê di qanûna demokrasiyê û layîqliqê de, di qanûnê beşerî yê halê hazirê va dewletê dinyayê de, dibê na wela heqê mîrasa kurik û keçik weke hev in. Ev keça me ya misliman got ez misliman im, eva wî heqê ku Xwedê nedayê de, Xwedê Teala gotiye behra te yek a birayê te dido. Yanî sê milyarê bavê te hebin. Dido ji birayê te re dikevin yek ji te re dikevin. Ew bêna wela ev qanûna dewletê, qanûna beşerî a demokrasiyê û layîqliqê ev heqê zêde daye min ez ê herim xwe bi wê bigirim. Me zê qebûl kir. Tişta ku Xwedê jê re helal nekiriya dewletê jê re helal kir. Dewlet dibê heqê te yek a, ev di duwê dî yê birayê te na. Xwedê Teala dibê heqê te yek e, dewlet dibê na na. Sê milyarê bavê te hebin bê yek û nîv ji te re yek û nîv ji birayê te re. Meze nîvê zêde didê te. Ew jî diçê xwe bi wê digire. Heqê berdanê ji pîrekê re nîne. Pîrek di dewletê de di qanûna beşerî, demokrasî û layîqliqê de heqê berdanê ji wê re jî heye. Bê sûc û sebeb. Bê wan mazeretê ku îslamê gotiya, bê wana pîrek karê herê xwe bidê berdan, herê xwe zilem bidê berdan, dewletê ev heq dayê de, qanûnê beşerî ev heq danê de xwe bi wa digirê. Ev çi yanê zina heram a. Qanûnê beşerî dibê na wela helal e. Heyra vî tiştî neke ê dibê qanûnê serbest kiriye meze xwe bi wê digirê. Eraq heram a ê qanûnê dewletê helal kiriye serbest kiriye. Faîz heram a ê qanûnê dewletê ê beşerî demokrasî û layîqliqê serbest kiriye. Tazîbûn û rûtbûn heram a di dînê îslamê de ê qanûnê dewletê serbest kiriye. Eva xwe bi wana digirin, heramiyê Xwedê helal dikin, helaliyê Xwedê heram dikin û milet jî vê qebûl bike, eva weke mana ku milet van dînê demokrasî û layîqliqê weke ji xwe re Reb qebûl kiribê û yê ku va qanûn û nîzama çêkin ji xwe re Reb qebûl bike. Hakimiyetê ji Allah distênin didine milet. Dibê hakimiyet egemenlik qaysiz şahsiz miletindir. Dibê ya milet a. Milet çi bixwaze esil ew e. Ê milet heramiyê Xwedê helal dike, helaliyê Xwedê jî heram dike. Eynî weke van alimê Yehûdî û filaha. Eva weke mana ku me milet kire Rebbê xwe. Êdî milet çi dike? Wekîlê xwe dişêne wê meclisê 500 600 heb wekîlê xwe li hemû dewletê dinyayê ê got bê em misliman in jî ewan wekîla weke wezîfa Rebbîtiyê dikin. Qanûn û nîzama çêdikin. Rastiya meselê ev e. Van alimê Yehûdiya û filaha jî tiştê ku Xwedê heram kirî li miletê xwe helal dikirin, tiştê ku Xwedê helal kirî li milet heram dikirin û milet jî. Ev tişt qebûl dikir, îhtîraz nedikir. Îdî Rebbê alemê behsa wa kir got we alimê xwe fileyê xwe yê got alimê xwe keşayê xwe we ji xwe re kire Reb min dûnîllahî. Mana wê çi ya? Yanî ji xeyrî Allah pê ve kes nikarê tişna helal bike yan tişna heram bike. Heqê helalkirin û heramkirinê ji Allah tenê re ya, ne ji kesî re ya, ne ji alimê file û yehûdiya re ya, ne ji alimê îslamê re ya, ne ji millet re ya. Ê îro heqê yasama yetkisî, yasama, egemenlik, hakimiyet, yasama yetkisî ji kê re ya? Divê meclisindir, milletindir. Ya yasama yetkisi Allah'ındır. Ya Xuda ya, ne ya ti kesî ya. Înil hukmu illa lillahi. Hakimiyet ne ji ti kesî re ya, illa ji Allah re ya. Ve la yuşriku fî hukmihi ehaden. Xwe Teala di hukmê xwe de kesî nake şirîk ji xwe re. Ê îro millet yasama yetkisî dine meclisê, dine milletê xwe. Dewletê dinyayê ê got bia misilmanî jî yasama, qanûnçêkirin, helal û heramkirin, serbestkirin û yasaxkirina tişta didine xwe wî heqî ji xwe re dibînin. Yê ku vî heqî ji xwe re bibînê Rebbê alemê dibê ew xwe dikê Reb. Ê ku vî heqî ji hineka re bibînê, ji vî heqî ji hineka re nas bikê, Naxwe ew wan kesa dikê Rebbê xwe. Wel Mesîhe bine Meryem û Mesîhê kurê Meryemê jî kine Rebbê xwe. Wa ma umiru illa liya'budu ilahen wahiden. Û hal û hal Emrê wana nehatibû kirin îlla ku îbadet ji îlahekî bi tenê re bikin. Ê wan jî çi dikin? Van fillah û yehûdiya çi dikir? Îbadet ne ji îlahekî tenê re, ne ji Allah tenê re dikirin. Îbadet ji waqa alimê xwe û keşayê xwe û ruhbanê xwe re dikirin. Îro miletê dinyayê Ê ku ji xwe ve gotiya misilman in jî di Rojhilata Navîn de miletê Rojhilata Navîn Ereb, Kurmanc, Tirk, Faris evan miletê ku dibê em misilman in. Îbadet ne ji Allah tenê re dikin. Îbadet ji xwe ji xwe re dikin. Yanî ji însan ne weke xwe re dikin. Lewra got dibê em demokrasiyê qebûl dikin. Ê demokrasî jî hakimiyetê didê millet. Millet jî wekîliya ji xwe re radikê 500 600 heb millet wekîliya ji xwe re radikin dişêne meclisê. Evan wekîla ji wan re qanûna çêdikin û millet jî va qanûnê wa qebûl dike. Ava weke ku ewqas xwe re kine Reb. Emrê wa hatiye kirin ku îbadet ji Allahekî Rebbekî tenê re bikin û ew diçin îbadet ji gelek Rebba re dikin. Va file û Yehûdiya jî îbadet ji kê re dikir? Ne ji Allah tenê re dikir, ji keşayê xwe re, ji rahibê xwe re û ji wan alimê xwe re dikirin. La îlahe îlla huwa, ji wî pê ve ti îlah nîne. Yanî manaya wê çi ye? Ji wî pê ve ti Rabbek nîne. Rabb ê ku tişta helal bike yan heram bike. Ji Allah pê ve heqê kesî nîne ku bê filan tişt serbest yan filan tişt yasax, filan tişt helal yan filan tişt yasax. Ji Allah pê ve heqê kesî ku wî nîne. Ê ku vî heqî ji xwe re bibîne, bêna wela heqê min jî heye ku ez tiştinan yasax bikim, serbest bikim, helal bikim, heram bikim. Ew mana yanî te xwe kire Reb. Ew xwe dike Reb. Ez vî heqî ji xwe re nabînim, ez vî heqî ji yekî dî re dibînim. Ez dê wela heqê serok û mezin û serokê ser serê me, wekîl û milet wekîliyê ser serê me heqê wan jî heye ku di meclisê de qanûn û nîzama çêkin. Heqê milet heye ku qanûn û nîzama derxê. Ê naxwe mana ku min ew ji xwe re kire Reb. Tê wê manayê. Eva ev ayet Alemê î paqij û munezzeh a, î pak û dûr a emma yuşrîkûn, ji wa tiştê ku dikine şirîk ji Allah re, wa tiştê ku dikine şirîkê Allah, weke ku va fileh û yehûdiya alimê xwe kine şirîkê Allah. Alimê xwe kine şirîkê Allah. Îdî Xuda dibê ez jî ji wan şirîka jî dûr im. Însanê niha jî çi dikin? Milet dikine şirîkê Allah. Yanî wekîlê di meclisê de awan milet wekîliya, awan serok û beqan û mezinê giregirê dewletê wan dikine şirîkê Allah. Yanî yasama yetkisî, qanûn çêkirin yetkisî didine wan. Nexwe ev kine şirîkê Allah. Tê wê manayê. Allah î ji van muşrika î dûr û pak û munezzeh a. Belê. Xwedê Teala me ji çiqa şirkê ku heya, ji demokrasiyê, ji layîqliqê, ji komunîzmê û ji sosyalîzmê û ji çiqa şirka bi Allah re, Xwedê Teala me ji wana dûr bike, me ji wan muhafaza bike. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her şî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.